C. Di sistema şaristaniya navendî de berxwedana dînî yan jî şerên Çînî. Sistemên şaristaniyê ji Çîn û tebeqeyan avabûne. Hem berhema Çînîbûn û tebeqebûnê ne, hem jî bi leskerên wan in. Ji tespîta diyardeya Çînî wêdetira girîng ev e, şêweyê çêbûna wan û çawa fonksiyonel hatine kirin. Di rastiya Çînî de nasname ti carî bawayekî tazî nabêjin ez Çînim û xwe nîşan nadin. Nexwazim bi terminolojiya Çîniya Marksîst nabe ku rastiya Çînî rast were pêşkêş kirin. Nêzîkatiyên zanistîperestên pozitivîzmê weke di tevahiya diyarde bûyer û têkiliyên civaknasî de di têkilîdanîn û diyardeya Çînî de jî bi roleke rabûye ku korker e û ji rê derdixe. Marksîzm di vî warî de bi awayekî xurt kete bin bandora modernîteyê. Hê jî serwext nebûne ku yek ji sedemên bingehîn ên serneketina wan têkiliya xwe bi vê nêzîkatiye re heye. Pirsgirêka tebeqe û Çînên civakî hem ji aliyê têgîn teorîk hem jî ji aliyê siyasî pratîk girîngiya xwe diparêzin. Hewcedarî ji aliyê îdeolojîk û pratîk ve binûbûneke bi kok heye. Analîzên burjuwa proleter bi serê xwe nikarin rast nîşan bidin ka ji aliyê Çînî ve di dîrokê de çi qewmî ye. Serneketina pratîk têkiliya xwe bi têgihiştina dîrokê re heye. Analîzên Çînî yên Marksîst ên pozitivîst ji dînên klasîk ên ku gelekî rexne dikin ti cudahiya xwenîne û ne ev bitenê hê gelekî dûrin ji bo fêm bikin ka çima bi ser neketine. Ezmûna Sovyetê ev mînak an jî teşbîh piştrast kir. Hûn dikarin avahiyeke sed qatî ava bikin lê hûn nikarin pêşiyê lê bigirin ji bo di rojekê de hilneweşe. Kes nikare inkar bike ku rastiyeke welê neqewmî ye. Bereva jî ku gelekî tê îda kirin, nêzîkatî zanistî nebû. Eger zanistî bûya, wê ji hevdeketinên bi vî awayî nebûna. Mînakeke din a bi tesîr nîşan dide ku ezmûna sosyalîzma pêkhatî ji helwestên dînî zêdetir bi ser neketiye, serhatiyên Partiya Komünîst a Afganistanê ne. Talîbana dîndar hê bihêze û dikare bi avakerê xwe dewletên Yekbûyên Amerîkayê û hevgirtiyên wê re şer bike. Divê mirov çawa li xwezaya civakî binêre. Di vê mijarê de ji aliyê rêbazê ve pirsgirêkên mezin hene. Tevahiya rêbazên hatine ceribandin nekarîbûne maneyê bidin şerên mezin ên hilweşîner ên dîrokê, krîzên wê, pirsgirêkê wê yên hawirdorê, bêkarî û birçîbûnê. Mirov dikarin bibêjin, divê de çi berpirsyariya xwediyên rêbazê heye. Mirov dikare vê bersivê bide. Rastiya civakî yekpare ye. Bereyê zanistî jî herîkêm bi qasî bereyê şer ji tevahiya bûyeran berpirsyar e. Eger bi vê berpirsyariyê nahise, wê wextê ji xwe ji exlaqê zanistê mehrûm û bêpare. Amûrekî basît ê sîstemê ye. Hingî li ser navê şerên Çînî axaftinê bidin aliyekî, mafê wî tineye bi îdeya zanistîbûnê jî rabe. Nîşaneya bingehîn a zanistê îdeya wê ya rastiyê ye. Abîdeya dîrokî ya exlaqê zanistî Bruno bi temamî di cih de ye ku mirov li vir wî weke mînak nîşan bide. Bruno di sala 1600 piştî zayînê de li Romayê hat şewitandin. Eger bi baweriya rastiyê rabe û nikaribe di rêya wê de şewitandinê li ber çav bigire, ti carî nikare behsa eşqa zanistê bike. Eşqa zanistê şertê bivê nevê yê ehlê zanistê ye. Eşqa zanistê nebe, mirov nabe zanyar. Mirov dikare Hellacê Mansûr jî weke mînakeke cuda nîşan bide. Her mirovê zanistê yê di dema xwe de ji pirsgirêkên heyatî re nebûye çareserî, heta ku exlaqîbûna xwe qet nebe bi qasî eskerekî li berê şer berdêla serneketina xwe yan bi mirinê yan jî bi esîrketinê dide nîşan nede û qebûl neke, mafê wî tinê vî sifetî hilgire. Ev rastiya me bilêv kir, ji bo siyasetvên jî bi heman rengî ye û heta zêdetir wisa ye. Ji ber ku siyaset biryargeha sereke ya çareserkirina pirsgirêkên civakî ye, ne amûrê rand û kurtêlxuriyê ye. Eger ê ketibe vê rewşê bi rastî siyasetvan be, eger karmendekî basîtê dewletê nebe, ne bi tenê qewitandinê, sîsposeke ku encamek ji mirinê jî xiratir li ser pişta xwe hildigire. Mirovatiyeke derba bombeya atomê xwariye, eger hê encameke rast dernaxe, ew mirovatî miriye. Yên berevajî wê îddia dikin ewin ku jiyana civakî ya mirovane ti carî nas nakin. Ne bi tenê diyardeya Netewê û Çîn, berê pêşî yên têra xwe xwezaya civakî nas nakin divê baş zanibin
کو نه دبن مرو زانسته نه جی دبن سیاستوان. یا از دخوازم ببیجم اوه بر پرسیاری و اخلاقیت سیاسی و زانستی گلکی گرینگه. از وان هفوکان دناوا حجره هری زور ده دناوا شرط جزای حجره ده دنفسینم. جبر کو دین مرواتیه دوی از دیار بکم کو نرخا بتنه یا من لسر پیان دگره عشقا زانسته جبلی عشقا زانسته مرنجی دناوه ده تی چاره که دنینه ایشنگران این جیانه بدبرینه.